Borsan çawanî? Yalla Ayaz. Xwedê daxwaziya me ji Êzidiya em bêjne wan îro rojeke geleke muhîm e û hêşta wext wê mayî bişne bişne çine ser sindoqê dengdanê û dengê xwe bidene wan mumetilêt wan divêt û çengû em dizanîn heseb me'lûmatê me 80% ji Êzidiya li mihafeza Mûsil in. Me pê xweş e biçin dengî bidenê da dîfe'ê ji mintiqê xwe bikin wekû Şingar, wekû Deşta Neynewa, wekû Şêxan, wekû Elqûş. Girîngiya wê geleka girîng e bo me. Xelkekê tehdayê li me dike, xelkekê xeterê li me dike. Belê heke me denga ku sewta ku mirovên me, hizbên me Kurdistanî pêgehekî baş li Mîsil, Kerkûk ve menteqê mitenaze Elê ve menteqê mihayid li Kurdistanê Teb'an bo me Kurda baş e. Heqê me nayête xwarin. Vê gavê hemî nehevê heqê me tête xwarin. Kes ne berevaniyê ji me biket. Û em xir lazim em dê xir bin bo întixabat. Len eve întixabat am e. Bo xirek e. Û em dibên înşallah ew mirovê întixab bît misaedê şe'bê biket, kar û ew ême diket û em vî gavkê em hazir in bo kî mirovê misaedê şe'bê diket em dê ewî ewî întixab bikin. Bixêr hatî. Ser çav.